کامپا هۆلەیە پشتی ژنشتەجێهێن خوا هاتیە ڤالاکردن. هێزن ئاسایشا گشتی یەن سووریێ پاسەبانیە کامپێ دکەن. دەدەمەکێدا گەڕێن چاودێریەژی لە ناو کامپێ پێکتینن. چادرên vala û paşmayên malbatên Golkampê bûn. Tenê çîroka serdemeke trajîdîk li Rojhilatê Hesekê vedibêjin. Xelkê navçeyê dibêjin piştî reva bi hezarên kesûkarên Daişê ji kampa Holê tev li heviyeke mezin çêbû. انسحبت قصد من هون واجت الاهالي من هون الشباب اللي مقاتلين العشائر. هێزên Sûriya Demokratîk vekişiyan û çekdarên eşîran gihiştin kampê. Kê xwast derkeve derket, kê xwast biçe çû. Otomobîl hatin û xelk birin û çûn. Malbat bi tena serê xwe çûn. Çavdêr dibêjin êrişa komên çekdar û hêzên eşîran ên ser bi hikûmeta Şamê ve bûn sedema hêzên Sûriya Demokratîk ji kampa Holê vekişin. Di demekê de valabûneke ewlehiyê çêbû. Lewra xelkê kampê derfet dîtin birevin. يعني ظلت تقريبا 3 ساعات المخيم بدون سيطرة أمنية نهائية. نێزیکی سێدەم ji mêran tu hebûneke ewlehiyê li kampê nebû. Bi rehetiya xwe dijiyan. Kê xwast derkeve derdiket û kê xwast bimîne ma. Li kampê azadiyeke temam hebû. والله الناس هجت يا أخي. خلق gelekî kêfxweş bûn. Hêvî dikirin dewlet wan azad bike. Xelk ber bi her aliyekî ve direviyan. Berî êrîşa komên çekdar û hatina hêzên hikûmetê Hesedê kampa Holê kontrol dikir. Nêzîkî 24,000 kes lê dijiyan. Di nav wan de nêzîkî 15,000 Sûrî û derdora 6,300 jin û zarokên biyanî yên Daişê ji çil û du welatên cuda hebûn. Loloxan Rûdaw